Piştî bidawî hatina gera heştan ya danûstandinên Sûriyê li Cinêfê. Pê serkeftina wê Mosko 5 merc li pêş opozisyona Sûrî danî ji bo çareseriya siyasî li Sûriyê. Balyozê Rûsî li netewên yekgirtî li Cinêfê Alexei Borodavkîn ragihand. Di vê şanda opozisyona Sûrî hin xalên giring li xişteya karê xwe zêde bike. Ji wan jî amadehî ji bo rûbirûbûna rêxistina Daeş û beriya Nesra, piştgiriya rawestandina şer, avakirina daverên kêmkirina astê şer. Borodavkîn her wiha serbar kir ku şanda opozisyona Sûrî helwîsteke nîşan da li Cinêfê ku tê wateya neneyaza danûstandinên dema ku ragihand pêwîst e di qonaxa veguhêz Beşar Esed ji ser desthilatê rabe. Balyozê Rûsî daxwaz ji şanda opozisyona Sûrî kir ku şanda rejîm wekû pênasîn bi kar neyînin. Lê divê bêjin şanda hikûmeta Sûriyê û te kes kir ku Mosko berovajiyê di navbera Cinêv serpereştiya netewên Yekbûyî û Sûd jî ya ku Putin daxwaz li derxistina wê dike nabîne. Borodavkîn amaje kir daxuyaniyên ku dibêjin Sûd jî cihê Cinêv digire. Hewleke ji bo astengekirina li derxistina kongir û divê her kes bêje Sûdşî û Cinêv ne Sûdşî yan Cinêv. Amaje kir ku Sûdşî wê bibe derfeteka baş piştî sernekeftina Cinêv. Borodavkîn şanda opozisyona Sûrî berpirsyarê neserkeftina Cinêv dibîne ji bo ku mercên pêşwext danîbû. Her di vê derbarê de Wezîrê Derve Rûsyê Sergî Lavrov ragihand. Tûnekirina terorîstan li Sûriyê rê dide ji bo avakirina guftûgoyek rasterast di navbera Sûriyan de. Li ser binamaya biryara navdewletî 22/5 Lavrov her wiha ragihand amadekarî ji bo Sûd jî berdewam in û di xişteya kar de amadekirina destûreke nû û rêxistina hilbijartinên giştî bi serpereştiya netewên yekbûrî û çareserkirina dosyeya mirovahî û danîna programekî ji bo dubare avakirina Sûriyê heye.